Zebûra 21. Ya Xudan, bi qewata te padşayê şa be û azakirina te re çiqasî gul dide. Te xwestina dilê wî da wî, lavakirina devê wî nana nekir. Çimkî duayê qenc ditînî pêşiya wî û tac ji zêrê safî danî serê wî. Ewî jiyîn ji te xwest, te rojê dirêje heta hetayê danê. Rûmeta wî mezin e bi xilaskirina te. Rûspîtî û rûmet te danî ser wî. Te duayê heta hetayê ser wî qewîn qedîm kir. Bi dîndara xwe te ew eşq û şa kir. Çimkî padşa Xudan da guman e û bi saya rema yê jorin wê ne lukum e. Destê te yê bibîne hemû dijminê te. Destê te yê rastê bibîne yê dijenine te. Tê wan bikî mîna kûra êgir gava hêrs kevî. Xudanê bi hêrsa xwe wan dake û agirê wan hofî xwe ke. Tê koka wan ji dinê bînî û zureta wan ji nav merivayê. Wan xwest ku xirabiyê li te bikin. Şêwir derxistin lê neanîn serî. Te bi kevanê xwe nîşan ser wan girt û tîrkevanê xwe dikişînî nava çavê wan. Ya Xudan, bi qudreta xwe tu bilind be. Em ê bistirên û zebûra bêjin eşqê qudreta te.